Belê temaşevan hêja bêhtir rawestandin li ser vê mijarê mê biçin cem mêvanê me Hewas Egîd, endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ku ew jî ji Stenbûlê tevlî me dibe. Mamoste Hewas dema te baş be. Dem baş serçava. Mamoste Hewas, Stîvan de Mistura şanderê navdewletî ji bo Sûriyê dibêje rêjeya Kurdan zêdetirî 5 ji sedî ye. Gelo ji ber çi vê gotinê dibêje û ev rêjeya kêm ji ber çi? Belê, ji berî her tiştî ez dibêjim em warê siyasî yanî îro miletê Sûrî hinek peymanên siyasî hene û laşê siyasî ê li hundirê Sûrî ji opozîsyona Sûrî yan şoreşa Sûrî dest pê kir û nav wa de hevpeymana niştîmanî. Baweriyê min de peymanên siyasî ê hatine girêdan bi aliyê xwe yê rêxistinî re vê hevpeymanê re wek Encûmana Niştîmanî hebûna Kurd li hundirê Sûriye de 14% hatiye tesbîtkirin li hundirê wê de bi peymanekî tewqîkirî û gelek welatên wek dibêjê çavdêr bûn ser wê peymanê jê agadar in. Ti piştî wê peymanê heta îro bi tiştek navê wê îhsa çênebûye li hundirê Sûriye de heta hebûna Kurd yan ji xeynî Kurd werê bi rastî naskirin. Baweriyê min de ew gotina de Mistura a dibêje zêdeyî 50% ye ne avakiriye ser ti bingeha tenê gotineke wekî dibêje li warê ragihandinê de pê re hat gotin lê baweriyê min de ti tiştekî ser bisekinê wek lêveger li ser wê gotinê ne li cem de Mistura û ne li cem xeynî de Mistura heye. Belê mamoste Hewas. Girêdana me baweriyê me de tiştê sereke heke em lê vegerin ew kesên bi gor qanûna îhsayê ji mafê xwe ê niştîmanî Sûrî hatibûn dûrxistin, mafê wa ê kesayetî hatibû windakirin, nisba wa belkî sedê dora sêya zêdetirî siya bû wek nav nisba miletê Sûrî de. Fe baweriyê min de ew gotinek şaş e de Mistura re hatî gotin û ti bingeh jî jêr tune. Bingehên sereke ew peymana baweriyê min de nabêna me û hevpeymana niştîmanî de a dibêje hebûna Kurd li hundirê Sûriya de 14%. Mamoste Hewas, ji ber çi de Mistura vê yekê dibêje vê ragihandinê dibêje dibê rêjeya 5% ye. Gelek kes dibêjin ev tê wateya neserkeftina ENKSê di nava hevpeymaniyê de. Tê wateya feşela ENKSê. Baweriyê min de ez dibêjim ew îşê wê pê neketiye tenê belkî de Mistura tekîd dike ser mesela wek dibêje mafê Kurd heta wextê dibêje zêdetirî 50% ye li hundirê wî de wek em mesela misilmana em ne tiştekî hinekî ji gotinê bêjin em gotinê hemwê bêjin dibêje hebûna Kurd zêdetirî 5% e ji ber wê yekê jî vê Kurd hemû rengê xwe hebûna wa li hundirê Sûriya de û çareserkirina pêşeroja Sûriya de bi rengekî resen li hundirê wê de hebê. Ew gotina sedê yanî hebûna Kurd ti îhsaiyat wek min got ti belgeh li destê de Mistura de nîne. Tenê de Mistura gotinekî belkî baweriyê min de bêguman de Mistura wek dibêje ti balgehê sereke ser hebûna Kurd li hundirê Sûriya de wê nezanê. Ji ber wê yekê de Mistura bes tenê wek wek nimarekî ji xwe re got jimarekî avêt lê li hundirê wê jimarê de jî tekîd dikir ser mesela hebûna Kurd û şirîkatiya Kurd bi çareserkirina krîza Sûriyê de. Baweriyê me de heta îro nerîna siyasî, şirîkatiya nerîna siyasî a li Sûrî de ew peymanên girêdayî ne. Hek em lê vegerên wesaiqê hatine danîne de Mistura jî balgeha 12 û a 13 jî li hundirê wê de ez dibêjim bi rengekî resen ser mesela Kurd li hundirê Sûriya de tê sekinandin. Hebûna miletê Sûrî îro wek hûn dizanin piştî 6 sala şoreşa Sûrî heta îro mixabin sicilek medenî ê Sûriya peyda nabe gelek zarokên nuh ê Sûriya ê dibin nemanê tên tên secilandin li hundirê sicilata de. Febdawiyê de ji xwe miletê Sûrî tevahî jî bi hacetî îhsaîkî deqîq e û nav wa de jî miletê Kurd. Belê mamoste Hewas em ê bên ser mijara danûstandinên Cinêfê, dubare aktîvkirina wan, destpêkirina wan. De Mistura dibêje em ê hewl bidin ku em danûstandinên Cinêfê li dar bixin lê hin xal hene divê em li ser li hev bikin. Ev xal çi ne? Wek ku yanî hûn dizanin yanî mixabin ji destpêka destpêkirina Cinêfê heta îro yek ji xalên sereke ê mesela sekinandina bajar û bajarokên Sûrî de heta îro ew şer bi rengê xwe sekinandinê hê nesekiniye hê balefirên Rûsî hê rejîm balefirên rejîmê hê şer berdewam e li agirbest nehatiye sekinandin bi rojekî tenê îro roja 124 ê bû her rojekî ji wan roja de agirbest hatiye derbaskirin ji aliyê rejîmê û hevalbendê wê de. Êdî mesela wek nerîn ser merhela întîqalî yanî a û a werê ew jî hê gelek xal û gelek nekokî li ser wê hene nabêna nerîna opozîsyonê de û her wiha nerîna rejîmê de. Berjewendiyên navdewletî hinek welat mixabin hê hê nerînên wa cuda ne li vî alî de. Baweriyê min de heta tu bikarê çar dest pê bikê bi çareserkirinek siyasî tişta sereke a li sêrî de vê agirbest bê sekinandin vê herêmên û herêmokên îro li hundirê Sûrî de ê miletê wê ji birça dimirê vê bikarê wek dibêje mesela sereke tiştê pêwîstiyê rojane ê kesatiya derbas bê li hundirê wa herêma. Ev mesail ne baweriyê min de heta îro hê pêk nehatine ji destpêka gotina De Mistura sekinandina agirbestê heta îro. Belê mamoste Hewas Egîd, endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê, tu ji Stenbûlê li gel me bû gelekî spas ji bo şiroveyên te.